Navê Xwedê mezin û dilovan binemalê serberzê şehîda pêşmerget qehreman amade bûyêt hêja. Ez gelek xwe xweşhal dizanim ku ev ro gel hing û lêreyê amade me. Bes vê carê em ê hatiye êre bo hindê dilê cenabê serokê xweş keyn. Berî nûke cenabê seroke peymana hindê dawiyan got ku îdara serbixweya Zaxo bête ragihandin û ev ro em ê lêre bo hindê peyman û ehdê cenabê seroke bînîne cî û ragihandina îdara serbixweya Zaxo û serperiştiyarê wê rabigeyînîn. Îdara serbixweya Zaxo li hinguhemiya pîroz bît û hîvîdar im îdareka xizmetguzar bo binemalêt şehîda û pêşmerga û hemû xelkê vê deverê destpêkek û qînaxeka nû dest pê biket bo hindê pêçê bîn zêdetir xizmeta hingê dixweştevî bike. Gelek spas, memnûn. Zor spas. Zor spas. Memnûn, memnûn spas. Zor spas. Eger icazê bidin. Bawer dikin wextê ez tême zox û ez hest pindê dikim ez tême nav kes û karê dixwe. Û şuurê pindê dikim, hest pindê dikim ku pişta me gelek pinguha germ e. İnşallah Xwedê dê hingu hemiya parêzît û dê hemû gavê serkeftî bin û Xwedê derfetê ji bide te me em ê ji pê çêbîn zêdetir xizmeta hingu bikin. Zûr li ba qehremanê devr û lêre rûniştî çendîn dastan yê tomar kirî li heme Kurdistanê. Şehîdê Zaxo li heme xaka Kurdistanê xwîna wan ya hatiye rêtin bo parêzgarîkirin li Kurdistanê û rizgarkirina Kurdistanê û parastina vê ezmûnê. Bi hindê em heme qerdarê xelkê Zaxoyî ne û ev îdara serbixwe ya Zaxo wekî wefayeke bo zehmet û mandîbîn û xwîna şehîda û zehmeta hinguhemiya. Înşallah dê ling û pîroz bît hîvîdar im ev îdare pê çê bît astê xizmeta hingu da bît. Renge Bo zor nahiya layê xizmetguzarî ve asankarî îdareka serbixwe baştir bêne kirin çunkî wekî dizan devera Zaxo devereka berfireh we bo raperandina îşûkarê tîdarî hemû gavê vegerin biçine Dihokê rengê piçeka bi zehmet bît. Şorkirina desthilatê yanîş ragihandina îdara serbixwe ya Zaxo bo hindê asankariyê zêdetir bo xelkê vê deverê bêne kirin. Devereka mêjûye ya xebatker e, xelkekê xebatker û têkoşerê lê hey û di heman gav de êkel derwazê di serekiyê Herêma Kurdistanê ji. Par wextê ez hatiye êre di xizmeta hingû de çend proje daxwaz kirin çunkî diyar bû zor nuqsanî û kemterxemî hebên li gihandina xizmetguzariya li Zaxo. Me rezamendî li ser hemû wa projeya daye bêt ku hingû daxwaz kirî lêre bêne cîbecîkirin û ez gelekî keyfxweş im ku min 20 zor van projane yê hatiye cîbecîkirin û yê dîj dê hêne cîbecîkirin. Pêdiviye mafê xelkê Zaxo, heqê xelkê Zaxo bo xelkê Zaxo vegerêt. Dahatê Herêma Kurdistanê bi şêweyekî yeksan li ser heme hawelatiyêt Herêma Kurdistanê bête dabeşkirin û bêguman wekî diyar heqê xelkê Zaxo wekî xwe nehatiye dan. Ber wê çendê biryara me ew e ya me pê çêbît bikeyn bo hindê. Heqê vi xelkê bezir nebît, ew xizmetguzariyêt lazim li vê deverê bû bêne cîbecîkirin û daxwazê li îdara nû ya Zaxo dikim hemû newekê xizmeta xelkê xwe bikin. Berpirsyaretî îmtiyaz nîye. Ew kesê tête destnîşankirin wekî serpereştyar yan wekî berpirs bo hindê nîye ku îmtiyaza werbigrît. Bo hindê ez zêdetir xizmeta xelkê xwe biket. Em heme lazim e xizmetkarêt xelkê xwe bîn, çunkî emaneteke keftiye ser milêt me û ev emanete hingûya bi me kirî. Devera Zaxul layê geştûguzarî ji ve devereke geleka ciwan û xweş e bes mixabin ev midetê çûyî li ber bîna pkk ya bûye serê şew mixabin zor li gundiyêt me hevlatiyêt me pê çênabin vegerên ev gundê xwe. Daxwaza me li hemû lehekê ew e serweriya axa me parêzin, qedrê zehmet û mandîbûna xelkê me bigirin, qurbaniyêt me û şehîdêt me, xwîna şehîdêt me, rêz û îhtirama wan bigirin. Ev axe bi xwînêya hatiye rizgarkirin. Ev welate bi xwînêya hatiye rizgarkirin. Me zehmeteke geleka zûra dîtiye û ev ro nabît hîç kesek wi heq bi dete xwe bêt ku destdirêjiyê bikete ser vê axê yanî ji zehmetê bo xelkê me dirust biket. Hîç newekê em lê qebûl nakeyn, daxwazê lê dikeyn, vegerêneve û vê serêşiyê bes bîtin, xelkê me bigerên, vegerênev ser av û xaka xwe û pê çê bîn em ê ji wekî hikûmet zêdetir xizmetê bo wan gunda û ew deverê ku heta nûke nehatiye avedankirin vegerînîn, çunkî cihê gelekê dixweş in û dê pê çê bin bibine cihê zûrê serincrakêş ne bi tenê bo xelkê devera Zaxo û parêzgeha Duhokê belkî bo hemû Kurdistanê. Hêviya me ew ev wez'e vegerê tev doxekê aram û seqamgîriya vê deverê careka dî em bibînîneve û înşallah ya me pê çê bî teqsîriyê nakeyn li hikûmetêş ya li destê me bêtin dêkeyn bo hindê ev xelke careka dî bi aramî bijît û vegerê tev se zevî û mal û gundêt xwe. Em berev hilbijardina şîn wekî hing dizanin. Ev hilbijardine rast e bo Perlemana Iraqê ne bes hilbijardineka çarenivîssaz e çunkî biryarê li perlemanê têne dan gelek cara karîgerî û giringiya li ser wezê Herêma Kurdistanê şey. Ev nwênerê têne hilbijardin bo Perlemana Iraqê ku nwêneretiya Herêma Kurdistanê bikin, pêdiviye pêş heme tiştekê bîr li wê çendê bikeneve bergiriyê li mafê destûriyê di xelkê Kurdistanê bikin. We daxwaza min li hinguhemiya ew e, çi evêt lêre di amade, çi evêt rengê li televizyonê me bibînin, daxwaza min li heme wa xwişk û birayê ew e, biçin dengê xwe bidin. Beşdariya va hilbijardinane bikin, çunkî bîr bikeneve eger hing dengê neden yan kesek bibêjît dengdan ya giring niye yanîş dengê hingû çi karîgerî niye, Bawer bikin li ber hindê ye da hing pê çênebin ew tiştê hingû divêt bînne dest. Ew nwênerêt hingû divên pinêrne perlemanê. Eger hing beşdariyê neken xelkekî dî dê li ciyatî hingû dengê det û renge kesekî helbijêrît hiç new'ekê di xizmeta hingû da nebît. Hêviya min ew e beşdariyê bikin, dengê xwe bidin û dengê xwe bidene wi kesê yê ku pê çêbîtin bergiriyê li hingû bikin. Jiyan ya pir e li evraz û nişîva. Bes ev ronî ye, xweşiyê zor kesê tey dengê wa yê bilind e û dê hêndê xwe kene sahibê Kurdistanê û xwe bi xemxorê xelkê Kurdistanê dizanin. Bes wextê lê diqewimît me ew deng nedît. Wextê goriya hindê têt biçine sengerê di bergiriyê û xwe bikene qurbanî bo parastina ezmûnê û kerameta miletê me, me ev dev û çave û ev denge nedîtine. Li kêrê ne? Li kêrê bûn? Wextê hing dengê xwe diden bîr li hindê nekeneve ka ev ro hing çi dibînin. Bîr li hindê bikeneve ka sibey eger Kurdistan kefte ber astengekê. Kî dê parêzgariyê li hingo ket? Kî hazir e biçîtin xwe bikete qurbanî? Û bawer we'd û belênê di kesiş neken. Bawer wi kesi biken yê ku qurbanî dayî, bawer wi kesi biken yê ku bo hingo îsbat kirî gava tengaviyê yê li xeta pêşiyê bo hindê parêzgariyê li serwerî û kerameta vi xakeyê û vi mileteyê bike. Ber wê çendê daxwaza min ew e hink wan wênere hilbijêrin yê ku hingo qenaet bê, yê ku pê çêdibin bergiriyê li mafê destûriyê hingo bikin, xwe bikene qurbaniyê berjewendiyê miletê xwe û axa xwe, ne biçin li wêrê bo îmtiyazat û destkeftê şexsî û hizbî hemû Kurdistanê bikene qurbaniyê xwe. Lazim e hing vê yeklayî bikene be. Û ez ev vê daxwazê ji ne bi tenê li hingo dikem lêre li xelkê Zaxo belkî li hemû xelkê Kurdistanê dikem. Bîreka cidî bikene be. Bawer bikin eger Kurdistan berev wez'ê nexweş biçit îşallah çi cara welê nehête ve. Bes bîrê li hindê bikene ve. Ne hilxeletêm du axiftinê du kesa, bizanin ka dê kê hêz û twanaya hindê heye pê çê bîtin bergiriyê li hingo biket. Yan eger belênekê ji bide te hingo bêjte dê va tiştane bo hingê kem aya rasta wan hêz û twanaya hindê heye pê çê bin va belênane cêbecê bikin. Axiftin sanayî ne. Bes emel û kirdar pêş heme tiştekê lazim e li ber çavê tingû bê bizanin ka kî yê wefadar e beramberî xwîna şehîdê dixwe, beramberî evê ezmûnê û beramberî ew mafêt neteweyî û nîştîmaniyêt ku hêşta hindek zûrêt mayî bêne destîş. Min nevêt ez zêdetir wextê hingo bigirim, bes min daxwazeka dîş ya li hingo hey, hêşta ev peta koronayê berev dûmayiyê neçûye, hêviya min ew e xwe biparêzin, hin gelek ezîz in, em hez kein hing hemû temen dirêj bin, tendurist bin, saxlem bin, xwe biparêzin, kesûkarê xwe biparêzin û îşallah ev qeyranej di seme de têperît, her çend e zor mihawile hatine kirinê bo hindê Ku em şikestê bînîn, ev hikûmeta me tûşî şikestê bibît. Li rûyê aborî ve, li siyasî ve û hindek ca kêşêt emnîş înane pêş bo hindê ev hikûmete teslîm bît, waz li mafêt xwe yê destûrî bînît, waz li mafê vi xelkê bînît, bi xatira mûçey yan bi xatira hindek îmtiyazatêt gelekêt wextî û kêm ku ewîş Cihê baweriyê nebîn cîbecî bibin. Xwedêyî ferset da, Xwedêyî Xwedê piştîvan bî û bi xweragiriya hingo. Ez gelek spasiya hingo jî dikim, min gelek di xweragir bîn, dike me rawestan, piştîvan bîn. Bo hindê em tenazulê li hîç mafekê xwe nekeyn û ev qeyraneş heta nûke me îdare kirî, me tê perandî. Înşallah asoyê di gelekê di ron yê li pêş me. Bernameyê gelekê di baş yê di aborî me yê li pêş hey, bo hindê em pê çêbên Kurdistanê berev qonaxeka geştir û avedantir bibeyn û evê pêdivî harûkariya hinguhemiya ye. Êk li tiştê di ku me kirî bo ragihandina îdare serxweya Zaxo ji bo hindê ye hevkar bîtin bo xizmetkirineka zêdetir û jêrxaneka aboriya baştir li vê deverê jî. Em çi we'd û belêneka nadeyn eger şiyan û hêzê di me de nebîtin pê çê bibîn, pê çê nebîn cêbecê bikeyn. Bes em dê wî we'dê deyne hingo, wefadar bîn bo hingo, rastgo bîn bo hingo û ya me pêş çê bît û li dest bêt bo hingo, teqsîriyê nekeyn. Careka dî di serkeftî bin û di serferaz bin û serbixweya îdara Zaxoş li hingo hemiya pîroz bît. Zor zor spas.